Li Almanya li bajarê Bonê navend heye temaşevanên hêja. Bêhtirî 35 sal in xizmeteke mezin ji her çar perçeyên Kurdistanê re kiriye. Heta niha jî wê xizmetê berdewam dike. Bi taybetî serokê wê Metîn Înceso bêyî ku biweste xebateke baş kir bi rastî. Ez bi xwe jî şahidê wê xizmet û wê xebatê me. Navend ji bo lêkolînên Kurdî ye. Navê wê ye li bajarê Bonê li Almanya sempozyumek li ser Sûriyê û li roj ser Rojavayê Kurdistanê pêşkêş kir. Di sempozyumê de hejmarek siyasetmedar, lêkolînvan û çalakvanên Kurd, Ereb, Elewî û Durzî beşdar bûn. Semînerên cuda hatine pêşkêşkirin. Sûriyê piştî hilweşandina Esed wê çi lê were? Çarenivîsa Kurdan û gelek babetên din yên akademîk li wê derê hatin pêşkêşkirin. Doktor Kemal Sîdo ji Komeleya Piştgiriya Gelên Bindest ji Bonê li gel min e. Doktor dema te xweş be û bi xêr hatî. Doktor îro we konferanseke mezin li li Bonê saz kir. Armanca we ji wê yekê çi bû û hûn dixwazin çi peyamê çi mesajê bişînin hem ji bo gelên ku li Sûriyê dimînin hem jî ji bo hikûmeta Sûriyê bi xwe? Êvar baş keke Dilbixwîn, navê konferansê bi almanî Syrien am Scheideweg yanê Sûriyê li ser çaterêyekê, li ser çarte, çarrêya wê ku de herê berê xwe ku de bidê. Navê konferansê bû gelek kes tê de hazir bûn. Yek ji wan Ramî Ebdurehman online bi riya înternetê ji Brîtanya beşdar bû. Nûnerê Durziya hebûn, Elewiya hebûn, Yêzdiya hebûn. Ez li ser rewşa Kurdan axivîm her wiha ya Elewiya û Durziya min behsa serdana xwe kir. Giringiya vê meselê çi ye? Ji ber ku bêdengiyek heye, qetlîamên li dijî Elewiya hatin kirin, dûra qetlîamên li dijî Durziya, dûra niha êrişên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berdewam in. Divê em bala raya giştî ya Almanya, mass media Almanya, hikûmeta Almanya bikişînin vê yekê û nuênerên xelkê Sûriyeyê wekû niha min behs kirin bi zimanê xwe Li vê derê îro axivîn, konferans niha xilas bû, saet 10 heya 6 êvarê berdewam kir. Tiştê hatiye axaftin wekû min got, me behsa qetlîamê li dijî Durziya kir, li dijî Elewiyan kir, qetlîamên ku li dijî Kurda behsa Efrînê jî hat kirin. Em dixwazin fişarê li ser hikûmeta Îslamî li Sûriyê zêde bikin, fişarê li ser hikûmeta Almanya zêde bikin ji bo hevkariya Sûriyê bi şert bê kirin. Yanî çênabe careke din piştî rejîma dîktatorî, piştî Esed rejîmeke din xûnxar weke Îranê çawa Şah çû dora Xumeynî hat, li vê derê jî Esed çû Şera û Mihemed Ebû Colanî careke dî tehdê û zulmê li dijî xelkê bikin. Doktor, Hûn ê bikaribin bandorê tesîrê li ser raya yan jî helwesta hikûmeta Almanya bikin ku bi rengekî din nêzîkî rejîma nû ya Sûriyê bibe ji ber ku bi qasî ku ez dibînim Almanya hikûmeta Almanya dixwaze bi rengekî bi rengekî ji rengan li gel hikûmeta Sûriyê bide û bistîne bi taybetî ji bo ku barê koçberan li ser xwe sivik bike. Yanî zêde jê re belkî ne girîng be tişt Çawa nêzîkî pêkhateyan dibe? Hûn ê bikaribin bi rengekî ji rengan xwe bigihînin hikûmeta Almanya ji bo ku helwesta xwe biguhêre? Ez dizanim zehmet e lê îro hevkariyeke mezin di nav xelkê Sûriyê de heye. Li Siwêda, Latqiyê, Tertûsê, gundewarên Hemê, gundewarên Humsê Kurd, Elewî, Durzî piştevaniya hevdu dikin. Mînaka Durziyên Îsraîl baştirîn mînak e ku fişara xelkê dikare siyasetê bigore. Eger ne xelkê Durzî li Îsraîlê ba, wê Îsraîl destêwerdan çê nekiriba, belkî bi sedhezaran Durzî hatibana kuştin. Rola raya giştî giring e, hilbijartin li Almanê hene, em dibînin partiyên deselatê roj bi roj zeîf dibin, em dikarin dengê xwe bilind bikin, ji raya giştî ya Almanî re aşkere bikin, bi taybetî ew kesên li ser desthelatê îslamcî ne û li Almanya jî kêşeya û problema çêdikin, ez em dikarin wexta em alîkariya hevdu bikin. Baş e. Tiştekî din doktor, meselen tu çûyî te dirûzî dîtin. Ew çi bi rastî daxwaza ku ew dikin meselen daxwaza serxwebûnê dikin, daxwaza yanî çarenivîsa xwe dikin. Ti piştgiriyeke cidî ji xeynî Îsraîlê ji bo wan daxwazên Dirûziyan heye? Wexta min ew dîtin wan behsa hin mafên biçûk dikirin lê piştî qetlîama, piştî ku jin hatin revandin, jin hatin îxtîsabkirin, nêzîkî 40 gundê Durzî hatin şewitandin, Durzî dibêjin em naxwazin li gel rejîma Îslamî li Şamê heta li gel Sûriyê jî bijîn ji ber ku hewqas tehde li wan hat kirin, belkî ev daxwaz ne realîst e lê Riyeke din tune li pêşiya Sûriyê tenê welatekî federal çênabe, îslamcî deselatdar bin li Qamişlo, li li welatê Elewiya, li welatên Durziya ev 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 ne çare ye. Divê her kes li mala xwe xwediyê mala xwe bê. Eger ne wisa wê Sûriye wêran bibe. Loma jî divê em piştgiriya xelkê bikin. Daxwaza realîst ji bo Kurdan çi ye doktor? Kurd daxwaza ku yanî pêkane yanî daxwaza ku pêk were Kurd bikin çi daxwazin? Divê Kurd dev ji zimanê Kurdî bernedin. Divê zimanê Kurdî li her gundekî, li her bajarekî Kurdan ku Kurd piranî tê de ne, divê bibe zimanê yekemîn, zimanê resmî û ew jî di zakona di destûra Sûriyê de bê nivîsandin. Asayîşa hundir çê nabe îslamcî derbasî gundên herêmên Kurdan bibin, divê polîsê mehellî, polêsê herêmê ji Kurdar bê, her wiha divê budceya dewletê yanê Pereyên dewletê ji bo her gundekî Kurda, ji bo her bajarekî Kurda bên terxankirin di ku ew bi xwe welatê xwe ava bikin, ev gelekî giring e. Sûriye wê bibe welatekî le merkezî ne navendî? Tu rê li pêşiya Sûriyê tune. Weko min got, piştî qetlîamên ku li dijî Elewî hatin kirin, piştî qetlîamên li dijî Durziya kirin, Durzî û Elewî nema dikarin bi van re bijîn. Belkî hin Kurdê me dikarin bi Îslamciya re bijîn, lê piraniya Kurdan, Xiristiyan jî belkî wisa piraniya wan naxwazin li gel rejîmeke xwînxwar Îslamcî bijîn, dixwazin serbest di welatê xwe de piştî 60 salî dîktatoriya Esed çênabe dîktatoriyeke xerabtir û pîstir li Sûriyê deselatê têxe destê xwe. Gelekî spas Doktor min behsa navendê kir berî te bike mîvanê xwe bi rastî navend karekî gelekî hêja û gelekî mezin dike navendê xizmeteke gelekî mezin jî kir bi taybetî Metîn Înceso ez bi xwe dema li Bonê bûm şahid bûm şahid bûm divê Kurd jî alîkariya navendê bikin doktor divê hûn alîkariya navendê bikin. Ez zanim tu çima Ez zanim çima tu pesna Metîn dikî ji bo eger tu hatî bonê Metîn te dawetî goşt û kebabê bike. Na ez ê Metîn dawet bikim. Tu jî eger tu dûrî tu werî bonê ez ê te û Metîn û Selah Mûsa û hema kî li wê derê ez ê hemû wan dawet bikim. Zor zor spas Doktor Kemal Sîdo ji Komeleya Piştgiriya Gelên Bindest ji bajarê Bonê. Xatirê we. Sax bî.